Hûn gudariya Radyoyê Rya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Rya Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê, malpera ryateze nuqte com. Îro şemiyê 27 çileyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Êrîşa Tirkiyê bo ser herêma Efrînê îro derbasî roja xwe ya heftan bû û şer û pêvçûn ser sînorên kantona Efrînê di navbera şervanên YPG aliyekî û hêzên Tirkiyê û çekdarên Artêşa Azad ya Sûriyê da ku Tirkiye piştgiriya wan dike berdewam e. Tirkiye ji roja bîstê çileyê 2018 ve dijwarî êrîş li ser hemû deverên kantona Efrînê ya li Rojavayê Kurdistanê ku di bin kontrola Yekînayên Parastina Gel de ye di çarçoveya operasyona Çiqilê Zeytûnê daye destpêkirin. Di van êrîşan ji aliyê Tirkiyeyê ve balafir û çekên giran tên bikaranîn. Hêzên Tirk ji sê aliyan ve hev didin ku bi wayeke bêjeyî sînor derbas bikin. Lê hêzên Sûriyê Demokratîk bersîwa wan hevdanan dide. Sererkaniya Artêşa Tirkiyê daxuyaniyekî de gotibû ku di roja yekem de wan êrîşî 153 armancan kiriye ku li gorî daxuyaniyê ev armanc binge û baregeh, serbazgeh, cebilxane, stargeh, şikeft, Tunel û cên man yên YPG'ê bûne. Ji aliyê xwe ve jî YPG'ê daxuyaniyekê da eşkere kir ku artêşa Tirkiye him bi topxanayê him jî firokeyên şer êrîşî çend deverên ser bi Efrînê kiriye û tekez kir ku di encama êrîşan de sê şervanên YPG û YPJ jiyana xwe ji dest dane û hejmarek welatiyên sivîl jî birîndar bûne. Herêma Efrînê sala 2012 ve di bin kontrola YPG'ê de ye û Rêveberiya Xweseriya Demokratîk vê herêmê hatiye ragihandin û yek ji kantonên Rojavayê Kurdistanê ye. Tirkiye YPG ku baskê leşkerî ya PYD'ê weke rêxistineke terorî bi nav dike û ji ber vê jî operasyona Çiqilê Zeytûnê bo kontrolkirina Efrînê daye destpêkirin. Demekê de ku YPG vê toymeta Tirkiyeyê red dike û Amerîka jî di vê bareyê de dijî nêrîna Tirkiyeyê ye. Tirkiye alî xwe de dibêje rê nade ku li ser sînorê vê hêzek hebe ku gefê bo ser Ewlehiya netewiya wî welatî çê bike. Serekwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim jî ragihand, armanca Tirkiyeyê nehiştina korîdora terorê ya li Bakurê Sûriyê û ti carî ev dijî birayên xwe yên Kurd şer nakin û got, ew dixwazin gelên navçeyê ji setema pkk û PYD'ê rizgar bikin. Şer û pêvçûnên di navbera YPG û hêzên Tirkiyeyê du her diçe dijwartir dibe. Rojên pêşin artêşa Tirk daxênîkê nivîskî da zanîn ku bîstê çileyê 32 firokeyên Efrînê 40 û 50 dever kirine armanc. Herwiha hat diyarkirin di bêjehî de jî leşkerên Tirk vê rojê nîvroyê ketin axa Efrînê. Aliyê din ajanseke nêzîkî YPG'ê da xuyakirin zîrfiroşên artêşa Tirk dema xwestine derbazî xaka Efrînê bibin hatine armanckirin û di encamê de heta niha sê tankên wan hatine têkşikandin û çar serbazên Tirk jî hatine kuştin. Gorî medyayê Tirkiyê heta niha sê serbazên wî welatî di êrîşa bo ser Efrînê de hatine kuştin. Fermandarê YPG'ê Ehmed Şevqî jî ji bo Sputnikê axivî û ragihand ku hêzên wan dema şerê Efrînê de 16 leşkerên artêşa Tirk dîl girtine. Li gor amarên ji Komîteya Tenduristî ya Rêveberiya Kantona Efrînê heta niha bi dest xistin, ji destpêka operasyona Tirkiyê li dijî Efrînê ku bîstê çileyê bi rakirina gelek balafirên şer dest pê bibû, heta niha 36 welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dane, herwiha 130 welatiyên sivîl jî birîndar bûne ku birînek hinek ji wan giran e. Wezîrê Tenduristî yê Tirkiyê jî Ahmet Demîrcan derbarê operasyona li dijî Efrînê de axivî û diyar kir ku 130 leşkerên van birîndar bûne. Demîrcan got 14 windayiyên wan hene, sisê jê leşkerên wan e, 11 jî endamên artêşa Sûriyeyê ne. Piştî heft rojan ji bombebaran û topbarana berfireh û êrîşên bejayî ji çendin eniyên hevîrdorê herêma Efrînê ve, çavkaniyên ser hikûmeta Tirkiyeyê behsa kontrolkirina çend gundên Efrînê dikin, lê çavkaniyên meydanî ji deverên cuda cuda ji herêma Efrînê tekez dikin ku heta niha hêzên Tirkiyê û çekdarên ser vî de pêşketin dest nexistine. Sererkaniya Tirkiyê bi daxuyaniyekê operasyona li dijî Efrînê ya bi navê Operasyona Çiqilê Zeytûnê ragihand. Operasyona li dijî Efrînê dê li ser çar qonaxan be û dê herêmek tampon kuraya 30 kîlometr ava bikin. Yekînayên Parastina Gel ragihand, şervanên wan hemû çekdarên opozisyonê ji gundê Qurnê ya navçeya Bilbilê Efrînê derxistin û ziyaneke mezin jî gihandin wan çekdaran. Di encama wî şerî de bi dehan çekdarên opozisyonê hatin kuştin û hejmarek jî termên wan destê şervanên YPG'ê de ne. Operasyonên artêşa Tirkiyê ya li dijî Efrînê gelek karvedanên navdewletî li piştî xwe anî. Dawî karvedan Fransayê daxwaza civîneke Encûmena Asayîşa Navdewletî ji bo vê operasyonê kir. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand ev ji êrîşa Tirkiyê ser Efrînê dilgiran in. Peyvdara Wezareta Derve ya Amerîka Heather Nauert tekez kir ku daxwaz Tirkiyê dikin aramiya navçeyê biparêzin. Ji ber ku Efrîn li bakurê rojavayê Sûriyê aram bû û niha ne aram e. Ameje kir ku Amerîka dixwaze ev alozî bi dawî were ji ber ku berê şerê dijî DAIŞ'ê diguhêre. Wezareta Derve ya Amerîkayê ji daxuyaniyekê nivîskî de ragihandiye, Wezîrê Derve yê wî welatî Rex Tillerson çarşemê bo gotûbêjkirina rewşa Efrînê û êrîşa Tirkiyê bo ser vê herêmê telefonê pêwendî li gel Wezîrê Derve yê Rûsî Sergey Lavrov û Wezîrê Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu kiriye. Li gorî wê daxuyaniyê Tillerson di wan pêwendiyên telefonî de ragihandiye, Ev daxwaz ji Tirkiyeyê dikin ku aram be û operasyona xwe ya serbazî ji aliyê çarçove û dem ve sînorder bike û bi diqet be ji bo rêgirtina ji zirarên sivîlan. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serokê Amerîkayê Donald Trump derbarê Efrînê de bi hev re gotûbêj kirin. Koşka Spî dibêje Trump di vê pêwendiyê telefonî de ji Erdogan re gotiye aloziyên Efrînê zêde neke û operasyonê sînorder bike. Her wiha Koşka Spî dibêje Trump dilgiraniya xwe derbarê aloziyên Efrînê de nîşan daye û ji Erdogan re gotiye ku aloziyên Efrînê armancên wan yên hevbeş li Sûriyeyê dixe metirsiyê û bandoreke nêrênî û pêwendiyê wan dike. Serokê Koma Çepan ya Meclîsa Konseya Parlamenteran ya Ewropayê Tîna Koch çivîna parlamentoyê de bang li Tirkiyeyê kir ku operasyona Efrînê bi dawî bîne. Siyasetmedarê Ewropî herwiha daxwaz ji Konseya Ewropayê kir ku biryara dawîanîna operasyona Efrînê pesend bikin û bandorê li ser Konseya Ewlekariya Netewiya Yekbûyî bikin. Tîna Koch biryara bi tarîxa 2013 ya 1945 an bîr xist û xwest di navbera civaka Kurd û rêveberiya Tirkiyeyê de pêvajoya aşîtiyê ji nû ve were destpêkirin. Serokê Koma Çepan ya Meclîsa Konseya Parlamenteran ya Ewropayê her wiha daxwaz kir pêwîst e ser binpêkirina Peymana Neteweyên Yekgirtî, Komîteya Wezîrên Ewropayê û Komîsariyata Mafê Mirovan were agahdarkirin û hemû giraniya xwe bidin ser vê mijarê. Serokê Dewleta Sûriyê Beşar Esed diyar kir ku êrîşkara Tirkiyê ya zalim li ser Efrînê ji siyaseta li ser piştgiriya terorê nayê veqetandin. Malpera Sana ya fermî ya Sûriyê ragihand ku Esed wiha gotiye, Êrîşkirina zalim ya Tirkiyê ser bajarê Efrînê yê Sûrî ji wê siyaseta rejîma Tirk nayê veqetandin ku ji roja pêşin ji qeyrana Sûriyeyê de li ser bingehê piştgiriya teror û rêxistinên terorê bi navê xwe yên cûr be cûr ava kiribû. Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Efrînê derbarê êrîşên Tirkiyê bo ser vê kantonê de daxuyaniyek belav kir. Daxuyaniyê de ku li ser malpera fermî ya Rêveberiya Xweseriya Demokratîk ya Kantona Efrînê de hatiye belavkirin, Rêveberiya Xweser daxwaz ji hikûmeta Sûriyê dike ku li hember êrîşên Tirkiyê hêzên xwe yên leşkerî bişîne wê Kantona Efrînê û sînorê vê herêmê biparêze. Rêveberiya Xweser ya Kantona Efrînê ameje parastina sînorên herêma Efrînê ji aliyê Yekînayên Parastina Gel va teyama şeş salên bihurî de dibêje, Em weke Rêveberiya Xweser ya Kantona Efrînê cardin tekez dikin ku herêma Efrînê beşeke cadanekirî ya Sûriyê ye û hêzên me yên Yekînayên Parastina Gel di nava şeş salan de erkên xwe ya niştîmanî dijî êrîşên rêxistina terorîstî ya DAIŞ'ê û komên din yên terorîstî yên weke El Qaîda û yê din ku li ser axa Sûriyeyê ne û di parastina yektiya axa Sûriyeyê û saziyê wî yên niştîmanî de rol dîtine. Rêveberiya Kantona Efrînê tevî ku tekezî li ser wî yekê dike ku ev dê berdewam be li ser parastina herêma Efrînê şer êrîşên Tirkiyê û her êrîşeke din ya ji derve lê daxwaz ji hikûmeta Sûriyê jî dike ku hêzên xwe yên leşkerî ser sînorê Efrînê belav bike û wê yekê erkê xwe weke dewlet pêk bîne. Ji berdevkê Kremlê Dmîtrî Pîskov doxîniyên nûnerên Kurdan ku Rûsyayê bi îxanetê sûcdar kiribûn hatin pirsîn. Pîskov diyar kir ku tiştekî ku ez li gotinên xwe yê ku min derbarê operasyona Tirkiyê ya ser Efrînê gotibûn zêde bikim tune ye. Di vê navberê de Pîskov da zanîn ku Rûsya hereketa Efrînê baldariyeke mezin dişopîne û nûnerên Rûsî bi rêvebiriyên Tirkiyê û Sûriyeyê tiklê dane. Peskov her wiha got, Wekî berê em yekrêziya axa Sûriyeyê wekî prensîpa temel dibînin. Der barê operasyonê Efrînê de jî em mijarên mirovî baldarî dişopînin. Fermandarê Giştî yê YPG'ê Sîpan Hemo Rûsyaya ku ev du salan hêzên wê li Efrînê ne bi îxanetê sûcdar kiribû. Wezareta Berevaniyê ya Rûsyayê ragihand ku navenda birêvebirina Rûsyayê li Sûriyê ji bo ewleyî ji Efrîna ku Tirkiye lê operasyonê dike vekişiyana herêmeke din. Her wiha doxêniyê hat gotin, ji bo rêgirina provokasyonan û ji bo fişarek li ser jiyan û tendurestiya leşkerên Rûsî neyê ji navenda çavdêriya girêbestê ya li Efrînê vekişiyana herêma Tel Rifat ya ku rakêşî lê tê kêmkirin. Serkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan careke din derbarê operasyona Efrînê de axivî û daxuyaniyên girîng dan û eşkere jî kir, Efrîn dê çareser bibe. Em ji Efrînê paş ve gav navêjin. Me ev mijar gel dostê xwe yê Rûsî jî axivîne û peymana me jî heye. Di çarçoweya wê peymanê de em li ser operasyona xwe berdewam dikin û niha leşkerên me Efrînê karê xwe dikin. Erdogan got jî, Em ji operasyona Efrînê paş ve gav navêjin û heta ku YPG ji nav dibin dê operasyona wan berdewam bike. YPG jî derbarê peymana Tirkiye û Rûsyayê daxivî û nerazîbûnek tund nîşan da. Berdevkê YPG Nûrî Mehmûd got, Rûsya qadên esmanî yên Efrînê ji Tirkiyeyê re vekir û firokeyên Tirkiyê jî sivîlan bombebaran kirin. Berî niha jî rêvebirên PKK'ê yên wekî Cemîl Bayik û Murad Karayîlan gelek caran ameje kiribûn, Tirkiye bê Rûsyayê nikare li dijî Efrînê operasyon bike. Eger Tirkiye êrîşî Efrînê bike, Wateyê wê ev e ku Tirkiye destûr ji Rûsyayê girtiye. Berdevka Wezareta Karên Derve ya Rûsyayê Maria Zakharova ragihand ku niqaşa mijara Kurdan bi Tirkiyeyê re dewam dike û ji bo Kurdan ku beşdarî pêvajoya çareseriya krîza li Sûriyê bibin çi ji destê wan tê dikin. Zakharova dubare kir ku Kurd ji bo Kongreya Diyalogê Niştimaniya Sûriyeyê ku li bajarê Soçî ya Rûsyayê bê lidarxistin hatine vexwendin. Zakharova civîna çapemeniyê ya heftena de ser pirsekî got ku Rûsya ji bo Kurdan Tirkiyeyê re diaxive. Vê yekê him Wezîrê Karên Derve yê Rûsî Sergey Lavrov û rayedarên Rûsî yê din pêk tînin. Ev çend sal in ji bo beşdarbûna pêvajoya çareseriya krîza li Sûriyê ya Kurdan çi ji destên me tên em dikin. Li hemberî operasyoneke leşkerî ya Tirkiyê hemberî Efrînê kampanyeke navnetewî hate destpêkirin. Fîlosofê navdar Noam Chomsky jî tê de gelek akademîsyanên navdar tevlî kampanyê bûn. Danezana kampanyê hate diyarkirin ku berpirsyariya Amerîka û raya giştî ya navdewletî bo Kurdan heye û divê piştgiriya Kurdan bê kirin. Noam Chomsky û David Harvey jî di nav de nivîskar, akademîsyan û mafparêzên mirovan yên navdar ji bo Efrînê kampanyeke îmzeyî dan destpêkirin. Di metnê îmzeyê de li hemberî operasyoneke leşkerî ya li ser Efrînê, Bang li raya giştî ya navdewletî hate kirin. Daxwaza akademîsyanan ya bi navê Nehêlin ku Efrîn bibe Kobaniyek nû ji akademîsyan û aktîvîstan bangeweziyeke lezgîn wiha ye, Divê serokên Rûsya, Îran û Amerîka nehêlin ku serweriya sînorê Sûriyeyê ji terefê Tirkiyeyê ve were binpêkirin. Endamê Desteya Rêveber ya TEV-DEM'ê Aldar Xelîl tevpeyvînekê da li gel televîzyonekê nêzîkî PKK'ê ragihand ku Rûsya ji wan re gotibû, Heger hûn bixwazin xwe ji operasyona Tirkiyeyê dûr bikin û nehêlin artêşa Tirkiyeyê derbazî navî bajarî bibe, hûn ê Efrînê radestî hikûmeta Sûriyeyê bikin. Lê bi gotina Aldar Xelîl wan ev yek red kir û gotin, Em ê bereweniyê di ber axa xwe de bikin. Berî destpêkirina êrîşên ezmanî yên Tirkiyê li ser Efrînê û firingehê Minix ya serbazî, Rûsya tewaya hêzên xwe ji wan her du navçeyan kişand. Peyvdarê Yekînayên Parastina Gel Nûrî Mehmûd ragihand, Rûsyayê Efrîn li şûna Îdlîbê radestî Tirkiyeyê kir. Hêzên Sûriyê Demokratîk derbarê êrîşa artêşa Tirkiyê li ser Efrînê de devara Eyn Îsayê Bakurê Reqayê de konferanseke rojnamevanî li dar xist. Peyvdarê HSD'ê ragihand, piştî çekdarên DAIŞ'ê li teweya Bakurê Sûriyê ser destê hêzên HSD'ê têk çû, Tirkiyê dest bi operasyona dijî Efrînê kir ji bo derfeteke nû bide DAIŞ'ê û jiyana wê rêxistina terorê dirêj bike. Ewî her wiha got, Ewana wek HSD dê wê baweriya temam danin. Tirkiye dê nikaribe gund û bajarên me topbaran bikirana û komkujî li dijî mirovan bikira heger Rûsyayê sozên xwe bi me re bi paş ve venekişiya û îşiqa kesk ji Tirkiyeyê re pê nexistiba. Ji ber herêma Efrînê di bin çavdêriya radarên Rûsyayê de ye. Ji ber ji Rûsyayê tê xwestin hûrgiliyên wî yê êrîşa dijminane ya Tirkiyeyê li ser Efrînê eşkere bike. Ji wê diyar dibe ku Rûsyayê Efrîn bi Îdlîbê re xiste bazarê û ezmana Efrînê pêş Tirkiyeyê vekir. Hefteya borî li Tirkiyê 40 kes bi tometa ku di medya civakî de dijî operasyona Efrînê derketine hatin girtin. Piştî operasyona artêşa Tirkiye li dijî Efrînê dest pê kir di medya civakî de kesên li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê ku nerazîbûn dijî operasyonê nîşan didin tên girtin û heta niha hejmara girtiyan gihîşt 40 kesan. Di nav girtiyan de hevseroka KCD Leyla Guven û parêzer û siyasetmedar Sidkî Zîlan jî heye. Derbarê vê mijarê de Parlamentara HDP'ê Meral Danîş Beştaş jî pirsnameyek pêşkêşî parlamentoyê kir û xwest ku Serokwezîrê Tirkiyê Bînalî Yildirim bibersivîne. Eşîrên Misilê yên Ereb ji bo rewşa Efrînê û operasyona artêşa Tirkiyê nameyek ji eşîrên Erebên Sûriyê re şandin û tê de xwestin destdirêjiya Kurdan nekin, biratî û pêwendiya navbera Kurd û Ereban biparêzin. Di nameyê de tê gotin ku Rêveberiya Herêma Kurdistanê û bi taybet Serokê berî Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî dema şerê DAIŞ'ê xwedîtî li eşîr û hozên Erebî kiriye û daxwaz ji kurên eşîrên Erebî tê kirin dûr bikevin şerkarekî dijminane dijî gelê Kurd li Sûriyê û dûr kevin şer pirsgirêkeke tayfî. Hat diyarkirin eşîrên Ereb li Musulê dema hatine koçberkirin Bexda hemû derge li ser wan daxistin û Serok Mesûd Barzanî hemû dergeyên Kurdistanê bo me vala kirin û şeref û kerameta me jî parast. Ev cenabê we daxwaz kirin pêwendiya di navbera Ereb û Kurdan de biparêzin. Fraksiyonên Kurdistanî yên Parlamentoya Iraqê de êrîşa li ser Efrînê şermezar dikin û daxwaz civaka navdewletî û Encûmena Asayîşa Navdewletî û welatên navçe kirin rola xwe bigirin ji bo aramkirina rewşê û rawestandina şerê li ser Efrînê. Fraksiyonên Kurdistanî daxwaz Tirkiyê dikin bi siyaseta xwe ya biçe û her pirsgirêk û gifteke birya danûstandina li gel hêzên Rojavayê Kurdistanê çareser bike ku wê hêzê qurbaniyên mezin di şerê dijî DAIŞ'ê de dane. Mezintirîn rojnamaya Swêdê di gotarek sereke ya rojnamayê de ku ji aliyê Martin Sîçorî ve hatî nivîsîn, ciyan bi dirûtî himberî Kurdan tometbar kir. Di gotarê de hatiye nivîsîn, Kurdan qurbaniyên mezin himberî terora DAIŞ'ê da. Ciyanî pere rijand lê dê û bavên Kurd lav û keçên xwe hinartin beraya şer. Ciyan gotinên mezin ji bo Kurdan diaxivî. Kurd bûbûn stêrkên ciyanê lê her tişt qedandina DAIŞ'ê guherî. Kurd Iraqê welatê xwe yê serbixwe bi dest nexist, cêwê tankên Bexdayê berê xwe dan wan. Niha jî Kurdên Sûriyê ku bi mêrxwesî Kobanê parastin, gava balafirên şerî yên Tirkiyê van bombebaran kirin bi tenê hatine hiştin. Diyar e di herêmê de Rûsya û Tirkiye nêzîktirî hev du bûne. Rewşa Amerîka jî li herêmê her diçe qelstir dibe. Rex Tillerson nedixwest mîlîsya piştgiriya Îranê êrîşê Kerkûkê bikin lê kirin. Guh jî nedan Amerîka. Niha gava hevkarê van Tirkiye êrîşî Efrînê dike nikare deng jî bike. Hevseroka Kantona Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê Hêvî Mistefa daxwaz ji Amerîkayê kir ji bo rêgirtina ji êrîşên Tirkiyê qedexeya esmanî dane ser esmanê Efrînê. Hêvî Mistefa derbarê êrîşên Tirkiyê yên bo ser Efrînê de ji rojnameya Washington Post re ya Amerîkî re miqalayek nivîsand. Hêvî Mistefa ameje bombebarana pêştir ya yekînayên girêdayî Hêzên Sûriyê Demokratîk ji aliyê firokeyên şer yên Sûriyê ve û rêkeftina Amerîka û Rûsya ji bo rêgirtina ji wan bombebaranan kir û daxwaz kir ku rêkeftineke weke vê ji bo ragihandina herêma qedexeya Efrînê li Efrînê jî were kirin. Hevseroka Kantona Efrînê her wiha ameje bi yekê jî kiriye ku DAIŞ'ê tu deman herêma Efrînê kontrol nekiriye û ji ber vê jî hebûna Amerîkayê li vê derê sînordar bûye û berdêla vê yekê jî ev didin. Hêvî Mistefa ameje felvesta Erdogan himber Kurdan kiriye û gotiye, Teweya Kurdan her ji dema ji dayikbûnê ve weke terorîst dibîne. Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson ragihand, welatê wî li gel Tirkiyê kar li ser avakirina navçeyeke aram li bakurê Sûriyeyê dike. Li gorî nûçeya Reutersê Rex Tillerson serdana xwe ya li Parîsê re tekezî ser wî yekê kiriye ku Washington Gel Enqerê û hîn hêzên ser erdê derbarê aramkirina rewşê û avakirina navçeyeke aram li Bakurê Sûriyê kar dike ji bo têkbirina metirsiyên Tirkiyê yên reva. Di vê çarçovayê de şandeke hevbeş ya Wezareta Derve û Wezareta Bergiriyê ya Amerîka Enqerê ye û niha li gel Wezareta Derve ya Tirkiyê civînê de ne. Di pişt re jî li gel Serokomerê Tirkiyê dê bicive. Li gor zanyariyan mijara sereke ya civînên şanda hevbeş ya Amerîka ji bo gotûbêjkirina operasyona artêşa Tirkiyê ya li dijî Efrînê ye. Berdevkê berê yê YPG'ê Rêdûr Xelîl çarşemê ragihand ku hinek Amerîkî, Brîtanî û Almanên ku berê li dijî DAIŞ'ê şer kiribûn niha li herêma Efrînê de ne ku li dijî artêşa Tirkiyeyê şer dikin. Li gorî nûçeya Reutersê Xelîl diyar kiriye dilê şervanên biyanî yên li Reqa û Dêrezorê şer kiribûn hebû ku biçin Efrînê. Xelîl eşkere nekir bê ev şervan kengî û çawa çûne û got, Hejmara wan bi dehan e û dê li dijî artêşa Tirkiyeyê şer dikin. Di dewamiya axaftina xwe de Xelîl got, Amerîkî, Brîtanî, Alman û welatiyên cuda yên ji Ewropa, Asya û Amerîkayê hene. Dijî operasyona leşkerî ya Tirkiyeyê bo ser Rojavayê Kurdistanê, duşemê 22 Çileyê bi sedan diaspora Kurdî, Libnanî, Iryan ser cadeyên Beyrûda paytexta wî welatî û sloganên cuda dijî Tirkiye û serkomerê wê bilind kirin. Ji bo piştgirîkirina Efrînê û şermezarkirina operasyona Tirkiyê bo ser vî bajarî, navxeyê Rojavayê Kurdistanê jî xwepêşandan hatin kirin. Di xwepêşandanan de mezin û biçûk, jin û mêr pev re rijiyan ser çedayan û bi dengê bilind slogan dijî Tirkiyê û operasyonan wî welatî hatin bilindkirin. Ji Netewayên Yekbûyî hat ragihandin ku niha 126,000 keş Efrînê koçber bûne, zêdeyî 300,000 keş jî di jêr metirsiya gefa koçberbûnê de ne. Her wiha hat diyarkirin ku pêdiviya ji sedî şêstê Efrînê balîkarî heye. Parlamenterên Partiya Demokratî ya Gelan, hdp, û birêvebirên girtî yên Partiya Herêmên Demokratîk li hember operasyona artêşa Tirkiyê ya li dijî Efrînê dest bi greva birçîbûnê kirin. Navên ku ji hesabê medyaya civakî ya HDP'ê hatine belavkirin ev in, Hevseroka HDP'ê Gihan Yuksekdag, Cîgira Hevseroka HDP'ê Aysel Tugluk, Cîgira Koma HDP'ê ya Serokatiyê Çaglar Demîral, Parlamenterên HDP'ê Burcu Çelîk, Yulser Yildirîm, Hevşaredara Bajarê Mezin ya Amedê, Hevşaredara Dêrsîmê Nuriyet Altun, Hevşaredarê Berê yê Dêrsîmê û Hevseroka Giştî ya DBP'ê Sebahat Tunca. Hêjayê gotinê ye ku demek berê Hevseroka Şaxa Stenbolê ya HDP'ê Esengul Demîr ji Sputnik Kurdistan re axivîbû û gotibû, Divê hemû gelên Tirkiyê li hember operasyonan derkevin. Rayedarên Tirkiyê radigihînin ku piştî Efrînê dê li Minbîcê jî operasyonê bikin. Lê rayedarên Amerîkayê jî diyar dikin ku Minbîc ji aliyê hêzên hevpeymaniyê ve hatiye rizgarkirin û eger Tirkiye berê xwe bide wê derê nêrîna li ser vê mijarê dê biguhêre. Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan eşkere kiribû ku piştî operasyona Efrînê dê li Minbîcê operasyon pêk bînin. Rayedarên Amerîkayê ji ajansa nûçeyên Reutersê re ragihandibû ku gefên Erdogan yên ser derxistina hêzên Sûriyeyê Demokratîk ji Minbîcê ji bo Washingtonê mijara herî giring e. Li gor nûçeya Reutersê şandeke berevaniyê ya Amerîkayê ji bo gotûbêjkirina mijara Efrîn û ewlehî hêl Enqerê ye. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Nauert Heiter bersîv da pirsên derbarê daxuyaniya Koşka Spî ya piştî hevdîtina Serokê Amerîkayê Donald Trump û Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan. Wezareta Derve ya Amerîkayê ragihand, Em li pişt daxuyaniya Koşka Spî ne. Serok Trump bi wayeke vekirî û bi tundî bi Erdogan re axivî. Him Trump him jî Tillerson her tişt bi zelalî li Tirkiyeyê re gotin. Nauert got, Em behsa herêmeke ku li Sûriyê heta asteke aram bûye Efrîn dikin, lê niha rewş pir cuda ye. Berdevka Wezareta Amerîkayê her wiha derbarê êrîşkirina ser Minbicê jî diyar kir, Em di vê mijarê de ji Tirkan re gelekî vekirî ne. Hem em bi rayedarên hikûmeta Tirkiyeyê re vekirî bûn, hem jî Tillerson di hevdîtinên taybet de gelekî vekirî bû. Serok Trump jî di hevdîtina li gel Erdogan de gelekî vekirî got, ev naxwaze bibîne ku heta Minbicê tansiyon bilind bûye. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî bi armanca beşdarbûna Foruma Aborî ya Cîhanî gel şandekê gihîşte Davosa Swîsrê. Şanda Herêma Kurdistanê ya bi serokatiya Barzanî, Cîgirê Serokwezîr Qubad Talabanî û hejmarek berpirsên din pêk dihat. Gor daxuyaniyeke Hikûmeta Herêma Kurdistanê êvarî 23 Çileyê Serokwezîr Nêçîrvan Barzanî li gel serok, serokwezîr, paşe, serokên ciyan û mêvanên payebilind yên Foruma Aborî ya Cîhanî li Davosê beşdarî merasîma pêşwazî û xwarina êvarê bû ku ji aliyê damezrênarê Foruma Aborî ya Cîhanî Klaus Schwab û hevjîna wî hatiye organîzekirin. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê 22 Çileyê civîneke çapemeniyê de ragihandibû ku li Foruma Aborî ya Davosê li gel Serokwezîrê Iraqê Heydar Ebadî û Wezîrê Petrolê jî dicivin û ev civîn bi dewamiya civînên Bexdayê dibin. Roja Çarşemê û rojên pişt re Serokwezîr Barzanî beşdarî çalakiyên Foruma Aborî bû û di wê çarçovayê de li gel serokên cîhanê hevdîtinan pêk anî. Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî Davos. Marsê bi Serekwezîrê Ermenîstanê Karên Karapetyan civiya. Civîna navbera Nêçîrvan Barzanî û Karên Karapetyan çarşemê 24 Çileyê pêk hat. Her wiha hema vê rojê paşî nîvro Nêçîrvan Barzanî Dawsê bi Şahê Urdunê Şah Abdullah re jî hevdîtin pêk anî. Deng û behsên ciyanê. Hikûmeta Almanyayê ji ber êrîşa Tirkiyê ya li ser herêma Efrînê ya Rojavayê Kurdistanê nîgeraniya xwe li hember rewşa aloz ya li Bakurê Sûriyê ragihand û daxwaza Tirkiyê ya ji bo kirîn û nûjênkirina tankên Leopard yên wî welatî red kir. Wezîrê Derve yê Almanyayê Sigmar Gabriel di xênîkî de rojnamaya Der Spiegel ya Almanî de ragihandiye ku hikûmeta federalî ya Almanyayê bi weyekî cidî ji pevçûnên leşkerî yên li Bakurê Sûriyê nîgeran e. Tirkiye û Almanya ji destpêka sala 2007 ve gotûbêjên derbarê pêşxistin û nûjenkirina tankên Leopard yên Almanî yên artêşa Tirkiyeyê dest pê kiribûn. Tirkiye û Almanya endamên NATOyê ne lê belê di van demên dawiyê de pêwendiyên wan ê dîplomatîk û leşkerî ber alozbûnê ve çûne. Ji ber alozbûna pêwendiyên navbera her du welatan, Almanya dawiya sala bihurî de hêzên xwe yên esmanî ji bingeha esmanî ya Încîrlîkî ya Tirkiyê vekişandibû û Tirkiye çend caran rêgirî li serdana parlamenter û rayederên Almanî bo bingeha Încîrlîkê û hevdîtina bi serbazên Almanî re girtibû û heta daxwaza şêwirmenda Almanî Angela Merkel ya di vê bariyê de jî red kiribû. Gudarên hêja ev bû veşana deng û behsên neftiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê û Kurdên diyasporayê her va nûçeyên nûnetewî. Careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Amedekar û rêvebira bernamaya deng û behsên nû ya Radyoyê Teze Bêla Stûrkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.